Belê temaşevanên hêja em careke din bora em xelekeke nû ji bernameya jîngeha me carek din em li Kobanê ne li Keleha Berxwedanê ne. Ji xwe berî niha me got me got 132 roja li vê dekê berxwedanî hatî danîn. Ji xwe xeleka me îro li ser telewis el blastîkî ye. Wek hûn dizanin telewis el blastîkî li cem e li herêma me yan jî bi giştî pir e û em gelekî zirara jî dibînin li ser û gelek mijarê wê jî hene. Hin esbabê telewisa blastîkî jî, edrarê wê, turuq mualeca wê û hulûlê wê. Em dixwazin em van tişta gişî bi mêvanê xwe re bi hevpar bikin û şîrove bikin. Belê, niha em xêrhatina du mêvanê xwe dikin, Ahîn Hisên qismê tew'îye û tesqîf il bî'îye ser sera ser çava mamoste. Vê dekê jî endezyar û muhendis Ehmed El Elî qismê teraxîsa li desteya çandê li kantona Kobanê. Mamosta hûn tev di bi xêr hatine. Ji xwe îro em mêvanê we ne li Kobanê. Ser çava spas em spasiya we dikin. Me dixwest em şîrove bikin bi hev re telewis il plastîkî. Yanî ji xwe telewis plastîkî gelekî li cem me yanî wek dibê pir e. Hin jî ev tiştên ku davên erda, hin jî tiştên ku sewal dixwin, wek mesela gelek tişt hene heta edrarê wê li ser insana heye. Me dixwest hûn şîrove bikin, îcar kî ji we dixwaze şîrove bike kerem bike. Tamam. Kerem. Na destpêkê berî gişkan ez ser blastîk deng bikim. Ji xwe blastîk ne madeke em bibêjin di xwezayê de ye. Blastîk madeke sînayan tê çêkirin. Hêcar em bibêjin dema xabran tê çêkirin ji mewadê hana edwî binê em bibêjin selîloz, kerbon, binê niftil xam. Hêcarê van mewadana em bibêjin zû zû înhîlal û tefekuk navê yên pişaftina vana hênekî pir wext pê erê pir wext pê gerek e. Em bibêjin mewadê hana ku piştî ku têne înhîlalkirin piştî ku têne tefekukkirin bi xwe re em bibêjin nexweşiyan jî derdikevin zirarê jî digînê bîa. Niha hevalê me wê ji me re behsa telewusî bîa bike. Kerem ke ez kerem. Di destpêkê de hûn bi xêr hatin. Ne bi xêrê de spas. Û min gotî spas ji bo te û temaşevanên qelana Rojava TV. Spas. Mamoste wekî mamosteyê jî berî min anî ziman telewus li blastîkî dibên zahîra ke herî ku cem e întişar dibîye. Yanî maka meselen miqarineke çêkin te dît berê zêde xelkê meselen Milet ew bi kar nedianîn bilestîk. Çi di aliyê qenîniyê avê de bûn, çi di aliyê şûşa de bûn, çi di aliyê kîsa de bûn. Berê çi bûn? Ev qedehê bilastîkî avê bi xwe jî. Aha, qedehê bilastîkî. Berê çi bûn? Berê te dî meselen kîs, kîsê kaxetê hebûn, ê kaxiz bûn. Kaxiz heger ku kaxiz di bavê erdê mînak bidim. Yanî şixulê 20 roj Pir dimîne heta heyvekê, mehekê ew kaxiza tehellul jê re çêdibe. Tefekuk dibe madana ti xazata sam û ti mewadê sam ne cihê xwe dînin ne berdidine cew. Lê hîro hate mesela guhertin kîsin û qenînê avê ne, qedehê avê ne, xertûmên ey tişt meselen ku sînaî yên tê çêkirine mamoste jî anî ziman berî min vana gîşt. Ez mînak bidim te qenîna avê 400 sal jê re lazim e heta tehellul udwî çêbibe. Merhela yek. Wan bêtir jî vê nav kar jî tînin seyrangehan bi davêjin jî. Bê gem zanibin edrarê wê li ser civakê jî çi ye. Çi ye. Temam e. Di di, dema ku didavî piştî 400 sal heta 400 î mustehîl e ew bibe en tehellul dibe. Piştî 400 sal çi dibe hêja? Ew xazatine sam berdide cih. Xazatê çi ne? CO2. CO2 çi dike? CO2 jî xazeke em zanin kîmyayê ye îhtîbas herarî çê dike. Ku îhtîbas herarî çê dibû texellul dikeve tebeqel ozon, xîlafel ozon, dihêle suqbel ozon her ku dare temedid dibe. Ku suqbel ozon temedid bû jî yanî çi dibe? Eşya fewqel binefsecî û tehtel hemra di wî suqbî re derbasa li rûyê erdê dibin. Piştî ku derbas dibin jî nisaxiyên pençeşêr, seretan dibe tê naskirin. Û cem e mitwefer e. Mitwefer e. Ji ber çi binê qenîna ke tenê te avêt ev zahîre derket. Lê hema ku em bê rojê sed qenîne, hezar qenîne tê avêtin. Ev qenîne tenê kîs meselen. Ew jî kezelik e. Û em kanin telewusel bilastîkî wekî din heye yanî dolapê em bê ereban cêr bê seyara. Tedî diguherin yê kevin çi dikin dişewitînin. Dema ku tê şewitandin ew jî tebe bi polîmêratin. Ew jî kezeleke nefs el emeliyê wê xwaze întilaq dike. Wê zahîre çêdike, zahîra ihtibas herarî, zahîra tesemum çêdike, tesemum bi çi re? Dema ku diçewitînî baran dikeve, te dê ew gaza diçe em bê ewra, tebeqa. Ku baran dikeve dewra hîdrojeolojiyê re, ku da dikeve jêr, cem sê çar tişta çêdike. Yek ji wan re dibê teekul çêdike, zingar, ew teekulê jî em zanin seyara xerab dike, binyata xerab dike, çi emar hebe gîş xerab dike. Di di Gazeke çêdike ateştû-is, kibrît el-hidrocîn. Ew gaza jî gazeke muxadee, dihêle ku ne çandinî dibe, dihêle ku ne dar û daristan û şitilgeh û baxçe gîş yanî nagine wê merheleyê ku ê berê ku çawa derdiketin hîro çawa derdikevin yanî. Belê. Ji xwe nizam tu dixwazî tu tiştekî bieliqînî li ser ez Ji xwe ez bes vê bibêjim yanî hê caran bibêjin materyalên plastîk ji hev ferq dike. Meselan hê kesî plastîk ji 10 sal heya 20 sal tê înhîlal kirin. Meselan mamoste got qutên mezin em bêjin bîtir sal pê gerek in. Baş em bêjin hesebî em bibêjin guleymeyeratê hana ku pê hatê senakirine girêdayî wî tiştî ye. Niha te got ji xwe yanî ev gava got ser kîs naviştexil yan jî ser te karê rojane em vî karî dikin û em asarê wê û edrarê wê em nizanibin çi dikin. Ka hûn ê çawa karibin ku ev kesên bêtirî xwe derdikevin seyrana yan jî trimbêla dimeşin wan kîsa davêjin. Hûn wek qismê teraxîsa yan jî qismê tesqîf û tew'iyê yan jî desteya jîngehî bi giştî û xizmetguzarî belediyat û şaredarî. Ev ê çawa ev karibe ev hemle han bê sekinandin lê bi rastî tu dibînî hin hin bi rewşa me ji xera dibi germayî. Hûn ê çawa karibin di vê terîqê yan jî va riya hûn ê ji xwe em ê bên gelek ser gelek tişta hûn karibin wilo bisekin yanî qismê tesqîf û tew'iyê hûn çawa dikin? Ji xwe niha em bêjin ji destpêkê va tiştana ji ber ku qilet weyî ba me heye em bêtir bi kar tînin. Yanî em meselan carinan em darine nêv xabê me yî daran yanî piştî ku xwarinê xwe dixwin tu dinêrî we derkê kîsê xwe çe dikin û îla axirî hê va jî ji qilet weyî heye. Em çi dikin em jî ke qismê tewayî tesqîf em bêtir em ewan çê dikin muhadaran çê dikin çi ji dibistanan çi li komînan çi li saziyan û ji xwe projeyek me heye em Nihakê derbasî komînan jî bibine, komînên bajêr û gundan. Berê ana me ev şîrove munaqeşe dikir yanî me got komîn komîn yan jî dibistan yan jî dibistan bêtirî xwe karibin ev tiştê ke vê bê ji ber pêşeroj ji me re pêşeroj lazim e. Yanî gava ku tu têkeve komînê de ji ber civat giş bi komînê bi girêdayî û civat giş jî bi dibistanê bi girêdayî her kes her du zereke. Evana tesqîfek çê bibe wê pir baş be. Ji xwe me gotina te birî yanî ev tiştên esasî ji me ev in. Kerem ke. Ji xwe yanî me çima komîn esas kir ji ber ku bingeha civakê em kanin dest bi dest meselan deverên kesk pir bikin. Her ku deverê kesk pir bibe jî dihêle ku meselan bibêjin ew tesîrê gazatan hinekî jî xefif bibe. Wek min got yanî em muhadaran ew dikin, broşoratan belav dikin, çalakiyan çêdikin. Mesela bibêjin em dixwazin mesarihan çêbikin ji zariyan re mesela bibêjin yek bibe kîs, yek bibe dar tiştên wanî çêbikin bêtir ji bo ku faydê bibînin. Temam e. Belê. Ji xwe niha em bên li ser beşekî girîngtir mamosta. Esbabê wê, esbabê telewis li plastîkî li menatiqê me yan jî li herêma me sebeb çi ye? Mamoste sebebê telewis. Pirs her duwar e. Cakî ji wan bersivê din hevdû. Dibe ku min kêm dibe mamoste kemil bike. Telewis el plastîkî te dît ne me berî jî anî ziman yanî hîro di roja me hîro de her tiştê tu tu darî dikirî tu darî distînî tu darî çi dikî gîş bî plastîk e. Yanî heta tu nî meselen zevîne hene em bê xiyar in becanê sor in becanê reş te dît di zivistane dibên Ê plastîk, biyot plastîkî ye ne. Tu zanî ku ev jî meselen di plastîk de germ dibin, tu hereqa ji wan re vêdixî, ew çi dibin? Ew jî nefs el emeliyê madenê madeyê sam dikevine nêv wan. Em dixwin lê em pê nizanin. Ne rojeke dî de li me xuya dibin. Deh sal, 15 sal, 20 sal. Ma tu dibînî gava nexweşê me dibe dawî temenekî digê 40 50 salî 60 salî dibî bi penceşêr terşê bûye. Bikun esbabê vê ev esbaban e. Tamam, esbab ev in. Sewabiqê wê hene. Ev sebebek. Sebeba di diya a. Niha pirsekê ez dixwazim ez bikim. Niha semad ji dimn telewis li plastîkî yan na? Semada edwî. Mamoste semad. Semad kîmya em karin bêjin dimnî telewis telewis de ema semad edwî na. Eva Gulzada dikin na. Na ji bo me semad edwî heye bo me semad kîmyayî heye. Erê em dibêjin semad ew jî ji bo vegerin pirsa ez dibê ew semad bi xwe jî ne baş e yanî. Dibê tesîrê li însan dike. Ja nizanim. Niha mamoste Semat şer destpêkê de bêjim. Semat ew jî yek ji esbabê reîsî ya tesîra însan dike. Yek dide Semat du nuh hene. Semat el udwî hê û xêr udwî. Ya udwî çî meselen niha li cem desteya jîngehê proja ke jê re dibe întaj Semat el udwî mîne dûdet fermî kompost. Ew çî tebîî tişê xwezayî ne. Ji xwe ber Ew semada çêdibe û em davê ji nav zada û nav zevî bin çi bin. Lê ya kîmyayî mesela wek nitratil potasyum be, yûriye be ya germ bû ya qerimî bin. Evana ku di dema di davê jî nav zad bin, nav bîstan bin, şitilgeh bin rast e. Yanî ke întacî zû dide lê ke berhema zû dide lê bi nefsil weqet jî bandora xwe li ser hem însan he hem heywan he ajalan he hem bandora xwe li ser nebat he. Meselen genim tu diçînî tu sama davî ji nêv salek dide te dî ew erda nema îdina musima întaca weke berê dide. Feku hema sama da adwî be em bê haşa dibê zibil be ya ya em bê yek ji van nua be. Sewal. Sewala ku tu davî jî Yanî te re dimîne deh sala heta heşt sala heta heft sala jî dare. Heft, heşt, neh heta deha jî dare. Lê tesîra wê gelekî bandora wê tune. Bandora xwe ebeden tune. Ji ber ku çi ev jî tebîî û ev jî tebîî ye. Xwezayî xwezayî ye. Ji xwe bes ez bêjim niha ba me pirsgirêkên qesîr til eme de hene û tewîl til eme de hene. Pirsgirêkê qesîr til eme tu kanî rê lê bigirî ema tewîl til eme erê yanî em bibêjin ê tewîl til eme yanî em bibêjin Pir tişt gerek in ku tu heya em bibêjin wan pirsgirêkana xelas bî. Niha em bêjin çima madê plastîk zêde bi kesre tê bikaranîn ji ber ku em bibêjin madekî pir erzan e yanî tu mexabiran tu kanî çêbikî û hîcarê em bibêjin êdî em bibêjin giştî astê elemî ye piştî sewra sînayê ku hat çêkirin yekem tiştê yanî ku zêde hate bikaranîn jî plastîk bû yanî hesab bike ji wê qas sal de heta niha. Yanî projeyekî em bibêjin pir mezin gerek e ku em bibêjin Ti kanê bî êdî em bibêjin hetekî ji telewis bi restîk re dînî. Belê mamoste ji xwe niha berî ana me niha esbabê telewis li bî me şîrove kir. Baş e ka jî edrarê wê çi ne? Tamam. Niha em bibêjin edrarê wê berî gişkan bên bîtir va plastîka bîtir derbasî em bibêjin avê dibe. Hîcar em bêjin tesîrek xwe tefû li ser sethel behr dibe pêra derbasî keynet li behriyê dibe. Biriya keynet li behriyê jî derbasî ba me dibe. Em bêjin hin nexweşiyan me re çêdike. Em karin bêjin nexweşiyê binê kulêra, binê tîfo, binê iltihab ilkebd lûbe ê va nexweşiyana tê çêkirin. Ji xwe em bibêjin em karin li ser bajarê Kobanê bi deng bikin. Mesela em bêjin 2022 yan de wana em bibêjin av tehlîl kirin ku zêdetir nexweşî kolera derket. Hat tespîtkirin ku em bibêjin tesîreke em bibêjin plastîk li ser heye. Erê. Em bibêjin tesîra xwe li tirbê dîsa heye. Ji ber ku em bibêjin di wa plastîkî de em bibêjin anasir seqîle ji tê de kom dibe. Dihêle ku em bibêjin ew tirba em bibêjin xisûbetê wê tirbê kêm bibe. Tesîra Netîceya şer bû? Netîca şer jî erê ji ber ku em bibêjin bandora şer li ser erê bi giştî ew kir. Niha ba me qilet el emtar çêbûye me got texîr li menex jî ba me çêbûye yanî em bibêjin baran di demê xwe de nabare va jî me got bandora plastîk jî li ser heye. Em bêjin pê re mesela bêjin mojet jefef tê ye. Ji xwe em kanin bêjin mesela li li gor munezemakê em bêjin dîrasetek çêkiribû li ser bajarê Hesekê. Salê 2010an kiribûne dest û salê 2022an de muqarenek tê de çêkiribûn. Di wê muqarene de bê li kir em bibêjin mojet li herara di salê 2022an de em bibêjin bêtirî ê salê 2010an de bû. Yek jî esbab jî em bêjin sebebê wê yekê reîsî jî kiribûne bilestîk. Yani em bibêjin 2010an de mojet li herar ê ku tew ku lê zêde bûbû 33 û 34 bû. Salê 2022an de em bibêjin mojet li herara derbasî em bibêjin 44 45 jî dibû. Li gor esbabên wan ku beyên kiribûn yek jî plastîk bû. Hêcarê em bibêjin em çawa karin vî çareser bikin bi zêdekirina em bibêjin deverên kes her ku ku çarçoveyên kesk zêde bibe em bibêjin dihêlê ku em bibêjin hewakî paqij dijê û dê. Ji xwe wek te got di navbera 2010 û 2022 deh sal 12 sal. Di wa 12 sala te got sebebê wê tey baş ê ev deh salana wî te ji xwe wek we got kaxetek jê yan jî bi deh sal. Ana tu got bibi sala 2035 Ne tu bi carekê re wê wê erd biha bê herifandin bi vê qirêja hanê. Ji xwe em bêjin çima niha em bibêjin mijarên plastîk bûye zêde bêtir niha anha zêde li ser deng dikine ji ber ku em bibêjin demê pêş de pirsgirêkine pir mezin xetereyeke mezin jî li ser xwezayê wê were çêkirin li ser avhewayê bi giştî. Ji bilî va adrara adrarên din û gelo pêşerojê di wê derkeve hena van tiştek derketin em dibînin ji bilî wan tiştekî din. Ekîd e mamoste ji ber ku lane û tedî blastîk her ku ku çû zêde bû her ku çû ne seba wan meselen her sal derbas be zêde dibe bi telî çi dibe baran kêm dibin. Mamoste jî anî ziman ku baran kêm bûn nexweşî pir dibin. Nexweşî pir bûn yek ya herî sereke ku dar dimirin. Tedî dar hene mesela bê hîraciyat in. Hîraciyat heger ku zivistanê baran tune bin, di germê havînê ku lê dixe ew darina çi dibin? Salek di disekê bimirine. Fe ku dar jî mirin, kê telewusa plastîk her ku here kê xazat întilaq zêde cew de bibine û we jî xerab e. Em zanin fayda darê di cîngehê de ew dikanî bî di dinyayê de çî fayda dara, sûda dara. Yek ku me ji xazatê Ne rind em bi gazatê sam xelas dike. Yek uhadê oksîdil karbon, CO, di di CO tnêne, si sê atij tu is e. Va her sê ê ku dihêlin mamostê ji ber got ku îhtîbas herarî û germ û xelel tê kefê di navbera tewazunil bîî de û dewrê hîdrojeolojiyê de û ya herî sereke jî ku nisaxiya zêde dike. Ê baş e, her tiştê ku me hin esbab jî gotin û me hin Adrar jî gotin baş e. Ev her du jî hela sebebê ku çê dibe me jî fêm kir û adrarê ku çê dibe me fêm kir. Teybi ka em ê ca çilo ji vê pirsgirêkê xelas bin. Evaya yanî tiştekî ne hesan e û bi zû zû jî em ew hişmendîk bi rastî ji herdê. Ka em ê çilo zû zû jê xelas bin. Niha tê bêjî Niha mamoste texelus el blastîk em ji te re bê rojekê di diya de xelas bin nikanin. Yanî Hêdî hêdî em kanin texelos bikin. Yek di riya mamoste re em kanin bêjin ku hişmendiya milet were guhertin. Şûnî tu herî meselen di sê kîsa keskaya xwe bikirî kîsek bes e. Em qan dikanin nisbete kêm bikin. Fe tiriqa texelos çi ne? Tiriqa texelos em kanin îade tedwîr jê re çê bikin. Şûnî ku em her tim meselen ji bin erdê mewada derxin tedî mewadê esasî jî mewadil xam jê re dibin ji nefte derdikevin. Plastîk, polîmîrat, polîetîlîn, polîpropîlîn, naylon 66, naylon 7 vana gî çarê esasî ne ji bitrolê derdikevin. Muşteqatê bitrol. Fe em çi dikin ji wana re îade tedwîr. Em merakiz muxasese çêdikin. Destpêkê de em ji Kurd re ferz dikin, ferza turuqa texellus ya plastîk ji cihê ku hawiye lê têne dayîn. Du hawî ne, sê sê ne. Yek a em bê mewad adwiyê ne. Kaskoyî ma kaskoy xwe dirawat. Di di dikanî bê zucac û cînciq û hesin. Sisê blastîk. Çi qenînê avê bin, çi qedeh bin, çi kîs bê. Fe em tînin ê mewad adwiyê jê întac dibe semad adwî yek di di întac dibe gazil mîten wê gazê jî îstemal dike li tewlîda taqil kehrebaiyê ya jî eme li tehî bê îstemal dibe di qenînê mala de yê gazê gazil mîten siyatiş erbaê ya em bê hesin û zucac ev jî tê îade tedwîr dibe diçe mesela me'melan de helandin nû sab dibe û çêkî ne jê derdikeve. Ya plastîk ew jî nefsel emeliyê. Em çi dikin vana? Em di kom dikin ferz çê dike. Ferzeke mesela kîsin gorî ku madê ku pê hatî çêkirine ew jî tê ade tedwîr dibin. Bi heysû ku hedefê armanca me ji vegerandina plastîk çi ye? Ku em her tim nar ji bin erdê dernexin, him erdê xerab dikin, him jor xerab dikin. Wek em Dibê bin xerab dibe û ser xerab dibe. Fek ku me tim ê ortê de kerr kir. Mualece nabe ewa ku ser xerab bin xerab mualece nabe. Lê mualece bibe wilo. Mualece nabe. Ma niha ku esbabê mesela di vê dawî de te dî erdhej ma ji bo çi ne? Te dî hîn ku bitrol û hîn ku ew netîceyê salek di di deh sal pênceh sed hîştin ku fereqet bin erdê de çêbin fe zilzal çêbûn yanî erdhej çêbûn. Ji xwe nizam dixwaze bê tiştekî zêde bike. Na. Ji turuq wek dibêje turuq texellus minha. Dixwazin ji vê pirsgirêkê xilas bin. Ji xwe em karin bêjin yanî em ne min got destpêkê em bibêjin ku eger wayî ba me hebe. Em kanin mişkileyê biçûk bikin ew mişkileyê mezin em kanin biçûk bikin. Yanî em bibêjin em kanin ferz nefayat çê bikin, em kanin plastîk kêm bikarûnin şûnê me şe em bêjin tiştine din derdikeve em bêjin kîsên kertonî derkevin. Ba jî ji xwe dihêle ku mişkile hîn biçûk bibe. Teyb ez dixwazim tiştekî din bêjim. Niha ev kîs berî ana mesela gava tu çû te sebze yanî bacan, xidra û fêkî te tanî dixistin wek kîsên kertonî hebû. Û ana ca demek çend sal vir de dibûne kîsê wê reş û ew ê spî. Ew ewana tesîra wa ew ji dimne telewis li plastîkî de ne wele yek ji yekê sehîtir e wele çawa ye? Ji xwe helbet yanî we behsa dikine ku plastîk em çi materyalên plastîk hene em gişkî dibin. Niha em bêjin çima me got plastîk bêtirî karton tê bikaranîn ji ber ku em bibêjin hinekî di alî ew ê de em bibêjin nirxê wê nirxê plastîk kêmî ê ew ê ye karton e. Fe em bibêjin mesela em karin bêjin tesîra şirketê alemî jî li ser heye. Em karin bêjin yek ji rê jî me got em karin biriya tesqîfê yanî em bêjin we'y li ji ba milet çê bibe. Em karin dibistana de dest pê bikin, zanîngehan de saziyên me em li we derkê mesela muhaderê tew'eyê bidin, esbabê plastîk çi ne, çima em bibêjin em li ber xeteriyeke mezin in, wê çi ji me re çi bibe, em li ber çi nexweşiyan e, em wan va re parva dikin. Ne tenê em bibêjin herêmê Kobanê, em dikarin bibêjin Eyn Îsê û Sirînê em va deverana gişkî digerin û em me got jî me got li komînan ji ber ku me got ino esasê ew ê yanî perwerde ji komînan de dest pê care em darin li komînan piştî ku em li komînan wa dersana didin komîn jî mesela bibêjin piştî fetrakê ewna êdî bi xwe wa dersana didin ê dersê ê teweyî û tesqîf. Em bêjin hîcarê em ewan fealiyatan derdixin. Mesela bibêjin em kanin ji bo roja jiyanê ya jîngehê mesela bibêjin me broşurat belav kirin. Em bêjin me monte da me edrarê plastîk tê de bêlik kirin. Di wa broşurata me em bêjin zêde me mijarên plastîk dîsa li ser girtiye. Me belav kirine mesela bibêjin me qarma çêkirine. Niha hûn wek mektebê tewsîq. Tesqîf. Tesqîf yanî ya muhadaratê wê ê wê taybet henî ya jî hûn riya komîna re ya taybet çilo mesela hûn wek deste hûn radijin xwe hûn dirin mesela akademiyê didin mesela yan jî li komînê yan jî li dibistane ava gelo di wê muhaderê de hûn zelal dikin ji wa kesê rûniştî ê notera min e Te ev kîs avêt, ev kîsê han tu bavêjî sibe darekê dibieliqe yan jî meselen pez bixwe. Yanî ana kîs ana meselen galon pez naxwe. Yani ji ber ev jî min e fêdekê dî tiştek heye. Pez wî kîsê dixwe ma mirûrê zemen fitrakê tu dibînî ew pirsgirêkên sewala heywana çê derdikevin. Yanî hûn wilo ji war şîrove dikin ji ber berî ana ji berî ana geleka ez ji min pirsî dibêje Me heta niha nizanîbû nûşewata zada tesîrê li erdê dike. Yanî çendê sala muzari'in dibê me nizanîbû. Yan jî meselen me digot meselen ziblê sewala kar bînin deh sala heta deh sala dimînin ji semadê çêtir hinka digot heta niha jî em nizanîn. Yan jî gelek tiriq in. Fe ev tiştêkî wilo hûn ji niha de di dibistana de di komîna de hûn ji wan şîrove dikin bi şiklekî zelal yan hema bes hûn muhadareyê didin wele çi wê? Ji xwe em bêjin dersên dibistanan şiklek e, dersên komînan şiklek e, erê. Di berhemê de, di netîceyê de, di encamê de, berhemê de, di encamê de yek e yanî yek e no vê hîfazê wan ser bikin. Erê. Hêcer em ji to dikin em bêjin em karin vîdeohata re bara wan dikin, tewsîq ji wan re dikin. Em dibên meselen bibêjin ew Bilastîka meselen ji tu înhîlal dibê ji tu xaza derdikeve em biriya wa vîdeohatana bi wan re nîşan didin meselen ji wan re bêl jî dibe. Teyb ev ev tiştê ku hûn niha wek di civakê de ev tişt alîkar in werin yan na? Niha em bibêjin alîkar in lê Ji xwe me ne me ne dest pê kiriye. Ji xwe niha me got mamoste Ehmed niha jî mamoste got ji bo ew tesqîf e û me gelek jî mînak anîn. Hûn jî wek qismê teraxîs a. Niha jî beşek ji wan e yanî alîkariyê. Taban em dibê destek çepkekê lê naxe. Du dest bi hevdir re çepikê lê dixin. Fe Yanî desteyê jîngehê eqsamê xwe hene. Qism gî hevdu temam dikin. Niha em mesela ê riqseta û şopandin. Yek tê kê fabrîqeyê vekê. Fabrîqa wek mînak em bê ya av ava vexwarinê. Ya eme ya qenîneyê blastîkê çêke. Fa şirût têne hene. Binûd nexwe hene, binûd şirût jê re dibê delîl el eşrîta bîîye ne. Wek, wek, wek çi? Wek çi? Ger, ger ez dûrî mala be yek zêdetirî yek kîlometr. Dûrî rê be, riya a meselen ya fîeta yekê be ya fîeta dudiya be ya sisiya be zêdetirî 500 metro be. Hesib li ew jî li gorî febrîqe jî em bê tesnîf dibin yek he, di du he, se he. Yê herî mesela bê xeter, ê mutewessit, ê kêm. Mesela wek kêm ê şixulê bîniyat me bîniyata çêdikin. Amara ewna sisiyanê lê bes şixulê sed metroyê dûr bin bes e. Hema li gorî ê plastîk kîlometrekê dûrî mala bin. 500 dûrî rê be. Ev ji me bi nisbê ji mesafetê re ye. Mesafetê, Madmûnê wî. Madmûn. Em muwafeqe didin. Her heyv heyv meselen tu darî dişopînî. Yek di di meayîrine din hene ku heger febrîqe bû çi ya çîmento ismint dibe çîmento dibe ya mewad plastîkî dibe ya polîmêrata dibe. Jê re dibê sebebek ewek heye cîhazek heye jê re dibê filter siwar dikin. Ew filtera jî teqlîl înbîasat Înbîasatê ku ji we memelê derdikeve kêm dike. Nisebe meselen CO tnêne û CO ye û a tiştê wisa. Bibûrine mamoste em vana xwezana tim kerr dikin ji ber ku vana ê herî binotî esasî di va tiştan derdikevine. Û ji bo tişta berî ana jî me hevpeyvînê kebû bi hevserokê desteyê jîngehê jî û berî ana jî me gotiye dimnê şirûta de dimnê şirûta terxîs de çandiniya dar a. Niha ev kerem ke. Ev dar, ev darek berê bertîl didan bi navekî didan me bîra te ruxset kir ya jî febrîqa te mamela te me ruxset kiriye ya wê darek do dan ya ya da netanîn û tu netîce bê çi derket. Hûn dimnê şirotê de divê yanî jîngehî hebe tê de yan na ev yek û a du gehek hebe hûn dişopînin yan na û hek tune be jî hûn dişopînin yan na. Niha mamoste ez te jî anî ziman şertê dara. Şertê dara ê ku em herî li wan esas digirin cihê divê mazot û benzîn bê kazî. Ewna em şert muwafeqeyê didin yekê, muwafeqeyê mesela ruxsetê didin yekê. Lê şertekî me jî heye ku her kaziyek li gorî mesaheta wê meselen dolimek erd be 1000 metro be metr murabba ger ez pênce dar tê de were çandin. 50 dar. 50 dar. Her mesafet mezin dibe, ededê dara pirtir dibe. Taban. Taban. Em li gorî dara dihesibînin jê re teqsîmata çê dikin meselen 4 metro bi 4 a ya 6 bi 6 a em didin. Erê. Yek di di Niha va ketîn bi projeyek meqale cihê bi zirad û nihat û derdikefê ew jî geres filtera siwar kin. Niha salê çûnî em keşif çûne ser wan. Di du ji wan filterê xwe bû di du tune bûn. Me wek tembîhekê hişyarî da wan. Piştre em piştî heyvekê em çûn ew filtera siwar kiribûn. Û di hîsal jî wê şertê dara li wan tabiq bibe ji bo ku her kes dara biçîne ew dibê toz ew toza ku ji wir derdikeve ji bo neçe ya bajare ya gunda derdora xwe ew neke ew darana wê tozê dikişîne cem xwe. Ew her darek jî gor ilmiyên dibêjin nizanim her darek çiqas oksîcînê jî dide dora xwe fema balûkey ca got bi dehê dara yan jî. Niha mamoste em wek miqarinekê çêkin her darek dibê oksîcîna 20 kesa dide. Her darek. Her darek. Her darek. Teyî baş wek vê gazê an te got şûna. Mesela pênce pênce dar darbêke ênî gelek dide. Pir ênî nispê xwe pir in. Yani em li vî cî biçûk niha em rûniştînî bala xwe bidê çima derdora me darê şînkayî yanî cêkê em dêr şînkayî ye. Bala xwe bidê heta hewaya wê mirov zane Paqij e. Paqij e û cemedê jî ew germa wilo mubaşer jî tune yanî ferq heye. Teyî bas mamosta ev tiştê ku niha me gotin ser telewis li plastîkî û ev esbabê wê û û edrarê wê û û em ê çilo me rê anî me çilo jê xelas bi. Teyî kamê ca çilo mualece bi wan ev divê mualece bibe ev mişkilan ev pirsgirêkan divê mualece bibe. Îca kî ji we bersivê dib kêfa xwe yê. Niha mamoste turuq el mualece ê plastîk ne me berê got jî. Em kanin turuqa herî esasî a herî ku munasib jê re îade tedwîr e. Turuq el mualece. Belkî ew nebû mesela belkî ew dikelifî yan tirin tereqên din riyên din meselen. Tereqê din riyê din niha haliyen tune. Ji ber ku her tişt bî plastîk e. Min dawî de bêje her tişt bî plastîk e. Fe turuq el mualece. Ya em karin îade tedwîr bikin, yeke dijî he terîqake dijî he, ew tê jêr de bîne metamir sihiyê. Metamir sihiyê. Bîne metamir sihiyê çi ne? Tu meselen 10 metro 10 metra kortekê dikolî. Tu dîwarê wan bi beton dikî ji bo ji bo ew ava ku di nava kîse de teserrub nebe. Nere bin erdê du nekefê nav miyeh cewfiyê pişt re xel misen bê milet vedixwe û heywanat ajal me ajal vedixwin. Di Dema ku tu dadigirî, tu ser wê meta mersihiyê çi dikî, tu li tebeqake jêrê çi dikî, kamil tê xetîkirin û bînê fethake tê didimîne, henîfiyake lê sor dikî. Ew henîfe ji bo çi ye? Ji bo gaz, întaj dibe gaz li mîtan. Em îstîfade bîne û tê sûdgirtinê ji bo gazê jî digirin. Yanî ev jî terîqa didiyan e a mualecê û va jî munasib e. Bes niha li ser zibala mala. Te dî ew jî di kîsa de yo em davên devê derya û haşa yanî seh dikin tên vedikin yan jî pisî tên vedikin ew jî bela dibe. Ew xwe yek jî ji dimrêkî telewis li blastîkî ekîd ne wilo ye. Teyîb baş e ew berî ana û xwendin jî dîraset jî hene li Ewropa vêna tedwîr dikin û dikin ez dibêjim semade heke ez ne şaş bim. Ez nizanim hûn çawa li vê nadinêrin yan jî pêşerojek we di vê tiştî de hebe tune yê. Niha mamoste tedî em nîfayeta geres di mewqeê wê de feriz bibe. Fe îstîfade tu ji mewad edwiyê ji va xudrawat û zevî ma zevî tu çi dikî rast e dibe semad edwî. Tu tînî ew jî ke nefs el emeliyê nefsê bîne metamer sihî ye. Tu ji wana re xaniya cahiz dikî, dikî wa xaniyana meselen sedî çel av e, sedî 60 ew ku xwarin be wala ku çi be sedî 60 tu navbera du heyva heta sê heyva dêlînî piştî sê heyva derdikefe tu hîja tu gorî me laboratuara tu dinêrî ku Kalsiyumê xwe kêm be, sodyumê xwe kêm be, em mînak yanî mengenîzyum, mengenîzyumê xwe kêm be, tu mewada îdafe dikî, dibe semada herî semada edwî baştir e ya xêr edwî ji ya ditin. Û mamoste yeke bibûrine me ew kir. Turuq el mualece ê plastîk jî niha em dixwazin vê jî bîne ser ziman xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê cem e bi taybet yanî Rojhilata Navîn giştî jî zahirek cem e derketî hema plastîk dibînin diçewitînin. Ev zahîra herî bi qirêj e. Yanî xerabtir e ku tu ji bavê erdê. Ji ber ku tu dişewitînî çûnê tu yeke tenê meselen xerab dibe dibe didiya. Hem gaz derdikeve binê tu dişewitî zû derdikeve hem ew remada wê ewa dimîne ew dimîne. Ya ew jî ji qas tadê li wê li wê li wî ciyî dike. Tada xwe li derdora xwe dike ku baran dikeve ew bi madeyê jehr bi xwe re dibin ya ba ku tê dikeve nav ba Ya em bê herî tê ser mesela ax tê ser di bin de dimîne ne kanî ze tişekî biçînî ne nabe yanî her di jî xerab in. Niha mamoste em weke vegerine mesela civaka xwezayî û civaka me hîro. Te dî civaka xwezayî de plastîk tune bû yanî her tiştê wan xwezayî bûn, her tiştê wan ji dara bûn, ji text bû, ji kevir bûn. Yê me niha Civaka me niha her tişt bî plastîk e, her tişt bî teknolojî ye, her tişt bî ew e. Ev jî em vedigerin yanî rast piştî sewra sinayî di qurnê hejdemîn de yanî sedsala hejdemîn de baş bû ne ku ne baş bû tedawireke baş pêşketineke baş bû lê bandora xwe herî zêde li ser jîngehê dike. Yanî îro em pêş bikevin ne li ser hesabê yekî din. Em civaka xwe pêş bixin ne li ser hesabê xwezaya xwe tune bikin. Ya em bê qir bikin, qirkirin bikin yanî îbade bikin. Niha te muqarene kir ji navbera berê û niha di sewda sînayê û niha de. Teyî baş e mala xwe bidî di wexta ku her tişt xwezayî bû, tebîa bû nexweşiyê ew nexweşî tune bû. Lê ana te dibînî belkî bi deha em nabêm seda lê bi deha mal niha nexweşiyê pir giran di wa de ne netîca vî van telewis يعني تلوث البيئي بشكل عام ومن ضمنها تلوث البلاستيك طيب آه طيب انها يعني ما اف تشي انها دركتن مثلا وقت مثلا قينيه كولا مبين تجي بخن وبابي جن يعني جي قدحي حتى جارك مش يعني كسن بسبور وبرسين اف قدحانا وحتى جو بين قدحي بلاستيك دي يعني چاي ابي خاصه چاي تشيكن طيب اف چقاسي باندوري دقي li ser. Ana ji xwe me yanî û demê pêş de jî hek me got bê ji xwe ke her heta sala 2035 ji xwe tiştek namîne yanî nizanim ka hûn wek yanî qismê tesqîfê jî yanî ev bêtirî xwe hûn karibin li ser bisekinin yanî em helat bi xwe jî va tişta tînin difiroşin meselen û didin xelkê û xelk jî bi kar tînin xilala xasan bi xilala rihelata de ana seyranê meselen. Hûn wek mekteba tesqîfê ya qismê tesqîfê hûn derdikevin, hûn dernakevin. Yan ji rengî ku misalan civîne di komîna de yan jî dibistana de hûn derdikevin gelo hûn rewşê dibînin piştî ku xelkê wele çi got? Niha ji xwe hevalên min jî behsa min bêjin piştî ku sewra sînayî bi xwe jî gelek guhertin li ser rûyê alemê çi çi di alî îqtîsadî de çi em bibêjin di alî bîî de. Ê bi xwe re bibêjin bandorekê neyînî jî anî. Yanî berî sewra sînayê me tiştek navî wê bi rendet û teseweq me nizanbû. Aniha em bibêjin bi navî pêşketinê û bi navî zanistê em bibêjin gelek em bibêjin îxtîraq êdî qewanîn li kewn ba me çêdibe. Mesela em bibêjin va edewatê tecmîla hane ku zêde gişkî di hundir mewadî plastîk de tê bikaranîn. Va çiqasa xeteriyek xwe li ser me heye û bi kesre jî tê îstîmalkirin. Û bi nav jî yanî ala esasa mewadê tecmîl me xweşik dike me xera dike. Yanî demekê jî me xera dike. Erê. Em kanin bêjin meselen şîrke va bajarên hane ku zêde em dibêjin pêşdeketî ewna bîtir meşeklî xwe bîtirî me ba wana hene. Em kanin bêjin meselen şîrketê binê Coca Cola, Pepsi vanê hane ku zêde plastîk bi kar tînin di Nîsana 2024 an de li golê mijar li Science Advancê ku derxistî em bibêjin hat tespîtkirin vanê hane ku tewa zirarê digihîjîne em bibêjin xwezayê. Yanî em bibêjin ji ber ku em bibêjin wana bi kes re derdixin û her şûşeyekî plastîk jî me got çiqas sal pê gerek e ku heya were înhîlalkirin. Ê bes ev cihê ku tu dibêjî ewana ewana yanî qewanîn li cem wan mamoste hedek ji wan tişt kesan re tên danîn ev tiştana nebin. Ê me miro nakin em niha li vê dekê rûniştîne mînak em ê bêjin tiştê me xwar me vexwar me li vê dekê hişt. Te got erê. Yan jî em ê bişewitînin. Yani ana gelek cara em derdikevin xeleka teswîr dikin em dê li şara dibînin em em derdikevin. Yani ev haya pirsgirêkek e. Baş e te aniyê aliyê mikyacê de te baş e ka banga te ji va kesê ku mikyacê îstîmal dike tu bi xwe jî telewis plastîkî û bi xwe jî tedêl sihetê dike. Tey baş e Wek niha berê ana jî mamoste Ehmed bi xwe got ku berê çilo bû ana çilo bû. Kesên ku berê xwe mikyaj nedikirin tu dibînî bê çiqasî xweşik bûn. Hîn jî cemala wan xweşikbûna wan mayî. Ê ana çiqasî xwe mikyaj dike taliya talî piştî saetkê nexweşik derdikeve. Ev xwe jî te got yanî ev xwe jî pirsgirêk e. Ma hedek ji vê derê nayê danî ya wê çilo bibe bes ev jî. Ji xwe helbet jî yanî gerez em bibêjin Ke î'lamîyan jî em belav bikin, em muqaranakê çêbikin. Meselen ev pêra tesîratê ji to ji te re çêdibin. Em bibêjin ka muhadere dîsa li ser vî esasî werne dayîn. Yanî em bibêjin bedaîlê hane tebîî ba me hene em kanin bikar wînin. Meselen pirî caran tu dinêrî meselen bibêjin ku baba nêçê îstemal dikin, tiştê xwezayî îstemal dikin. Em karin muqaranakê çêbikin. Vê jî em kanin bi riya î'lamê û bi riya broşoratan em milet tewîye û tesqîf bikin. Yanî ana di riya ragihandinê ku jin te bibîn wê te rexne bikin ji te re bêjin te mikyaj meherimandî. Ji xwe yanî ez pirsgirêkê hane dema dirêj kê van re çêbibe ez dibêjim. Tu dibêjî? Erê. Ê em jî niha dibêjin ku ew tiştekî ne baş e. Erê. Baş e. Ez bi hêvî min ku em gijî yanî vê nesîhata guhdar bikin bi rastî yanî tiştekî ne baş e. Yanî baş e gelek car em dîtî kesê ku xwe mikyaj dikin bidûn îstisna xwe mikyaj dike digê temenekî yanî em ê bêjin 20 30 salî xwe mikyaj dike digê 40 salî tu dibînî îca laşî wî yan jî diherife û Mamoste ji xwe em yanî ber dawiya xeleka xwe dirin û ji xwe bayekî xwe jî li me dike xwezayî. Tu li ser çi teqîb li ser gotina mamoste Ahîn heyî dikarî ji me re bêjî? Niha gotina mamoste Ahîn em ne bê 100% bû 1000% bû. Yanî di vê demên dawî de xaseten piştî 2000 î de her ku em bê diçin bi plastîk zêde dibe. Ji ber ku çi întaca wan. Niha em bi ew ê jîngehê yan dikanî bi ekolojî em bê heft heşt bende xwe hene. Heft heşt bendana yek ji wan oksîjîn e, av e, ax e, meselen tebeqa ozon e, nisba nitrojînê, rêjeya nitrojîn di di cîhanê de. Fe netîca vê tetewurê, netîca piştî sewra sinaîyê her ku çûn nisbek kêm bûn meselen. Niha rêjeyê avê, ava vexwarinê em dê miyeh li ezbê ya ku di dinyayê de. Derecek de di kêm bîye. Niha me got te dê ekolojî me got şeş heft ewa xwe hene binûdine xwe hene. Berê ji me anîne ziman û niha jî em dibînin yanî her ku diçe her ku tetewir zêde dibî em va binûdana xerab dikine. Yanî ku na tebeqa ozon netîceyê ziyadete plastîk netîceyê îstihlak ziyadete îstihlak plastîk ku zêde be wê siqbil ozon heka herê xerab be. Ku tebeqa ew bû yanî tu kanî bêjî maleke bê dîwar e. Maleke bê dîwar jî Kî were ki derbasa hindir bê. Temamen. Fe ev yek. Di di av. Ava vexwarin. Ava vexwarin em zanin îhsaî heye mesela rêjeyê xwe hebûn berê rêjeya wê di cîhanê de ava vexwarin li gorî 71 ji sedî çar heta çar û nîva pênc ya hat ava vexwarinê bû salih lê şir bû cû miyeh li ezbê. Lê di vê demê dawî de 2019 bû îhsaî me dî gihayê sisiyan e. Derece nîvek kêm bî. Û hîsal jî em dibînin 40 bajarê Kobanê, 40 bajarê Hesekê, 40 Qamişlo yanî av her ku diçe kêm dibe ye. Sisê baran. Baran ew jî kezelike nefsel emeliyê gîl li ser vê bandorê xerab dibin û yanî eger em nesekinin li ber wê her ku biçe xerab dibe. Fe di dawî de dixwazim banga min jî ji miletê me heye, miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, miletê Rojhilata Navî bi tevî her kesê ku li dengê me guhdar dike ye. Yanî em bi hevdir re ku jîngeha xwe, bîa xwe, ekolojiya xwe qirêj nekin, biparêzin, bandore lê nekin. Ji bo ku em jiyanek. Ji bo te baş e, ji bo te û zarokê te baş e. Ez ji xwe de dest pê bikim û her bikim. Ji bo min û zarok û malbat û heval û hîro em civata me ku her ku her binotî ku em xweş bin. Heger ku nebe jî 2040 pênce yanî wê êdina şerê avê şerê ew e dest pê bibe. Berê mamoste dixwaze tiştekî dawî bêje? Tenê ez bêjin ino erkê jîngehê ne tenê li ser desteyê jîngehê be em li her kes xwe tê de manî bidin. Ji ber ku ê ku mişkilê çêdike em in, ê ku çareseriyê çêbike dîsa jî em in. Yanî em dest bi dest çarçoveyên kesk zêde bikin, em dest bi dest rê li ber vê qirêjiyê bigirin. Belê. Belê, ji xwe em gihîştin dawiya xeleka xwe. Bi rastî ji xwe me dixwestin bêtirî ana û firehtir bikin. Lê dema me bi dawî bû. Ahîn Hisên û birêz Ehmed El Elî em spasiya we dikin wek desteya jîngehê li Kobanê. Spas ji we re. Spas bo we jî. Ser çawa. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de. Roj baş.